Navê min Zenura Babat, ez jî weke endamekî Stêra Zêrîn heman demê de mamosteyê sazî me. Weke ku tê zanîn yanî her sal em dewrên xwe perwerdeyên xwe didin destpêkirin. Weke dersên gîtar, saz û erbane em didin destpêkirin. Yanî xwendevanê me jî nêzî 200 xwendevanan e. Xwendevanê min jî yanî yên sazê nêzî 115 xwendevan in. Weke ku tê zanîn em her sal Stêra Zêrîn perwerde didin. Lê îsal me Akademiya Şehîd Serhed jî da destpêkirin. Yanî weke aşama yekemîn yanî ku nîgo xwe fêr dikin, nîgo dest pê yanî enstrûman nîgo kirin dest xwe de em vê derê perwerde dibîn. Yê ku yanî saz dizane yanî guhayîn astekê hêr jortir em da Akademiya Şehîd Serhed perwerde didin destpêkirin. Rastî jî armanca me destpêkê yanî tiştekî pir girîng e, pir xweş e ji bo me ku em ew qas ew qas xwendevan, ew qas zarok li vê derê didin komkirin. Armanca me yekemîn ew e. Ya din jî em dixwazin zarokên me xwe pêş bêxin di hêla huner de. Ji ber ku rista bingehîn e ku civakê ser lingan digire huner e. Kesê ku bê huner weke yanî weke civakekê seqet mayî ye. Em dixwazin zarokên xwe ji çanda ji çanda xwe dûr nekevin. Yanî bi rêya ne tenê bêjî enstrûman yanî weke hem enstrûman weke strangotin wêjeya me yanî demê berê heta niha em fam bidin famkirin yanî û bidin berdewamkirin. Me got yanî em her sal van dewran din destpêkirin. Îsal jî rastî gelek hem zarok tevlîbûnê xwe ji çêkirin. Yanî berê xwe bidin rêjeya enstrûmankirinê, rêjeya tevlîbûnê. Heman demê de yanî dokî bi van xwe destê wan re digirin, zarokê xwe tênin hela dixwazin wan fêr bikin. Yanî tiştê ji bo me girîng jî ev e, em fam bidin fêm fêrkirin. Rastî jî dewre pir baş diçin yanî asta wan gorî ku nûn gelê yanî ji ber ku ew qas xwestek in zû digirin rastî alî fêr bidin tevlîbûn te gelî baş diçe. Armanca me ya van dewrendan destpêkirinê jî em hunera xwe bidin berdewamkirin, bidin fêrkirin. Bi heman de jî qirkirineke rastî pir mezin ser taybet huner tê çêkirin. Em dixwazin wê qirkirinê jî bi rêya van perwerdeyane yanî tê her berdewam be em bidin destpêkirin û yanî hemleyeke mezin jî li hemberî vê qirkirinê bidin pêkanîn. Heman demê de jî çanda xwe bidin parastin ser rêyekana. Yanî bangaziya min jî tevahî yanî ciwanan re taybet ciwanên wargehê, zarokên wargehê yanî bi rêya hunerê yanî bi rêya xwe fêrkirina enstrûman e heman dem de stran gotin yanî gelek beşên hunerî weke folklor e, şano ye bi van rêkana xwe pêş bêxin, çanda xwe biparêzin û nelin ku qirkirinekî ser çanda we bikirin.